Selam aleykum, merheba ji we re, em diyar li hemberê hebin. Dixwazim îro jî tiştekî delal û ciwan û xweş, hîkaye, xerîb ez ji we re bêjim. Belê, gotinê bav û bapîra dibêjin, heta tu çêlekê ji cînarê xwe re nexwazî, golikê ji xwe re nexwaze. Gelo kam viya binin em ê çawa çêlekê ji cînar re bixwazin hê golikê ji xwe re bixwazin? Exlebê mirova, exlebê însana, exlebê der û cînara ji cîranê xwe hez nakin. Ku jê hez nekin wê çawa jê re bixwazin? Wexta ku nexwazin îman jî nuqsan e. Wexta nexwazin ne cîran in. Wexta nexwazin pêl hiqûqê cînartiyê dikin. Yanê baş e gera mirov Gere mero çawa bike pêşî cînarê xwe re bixwaze û paşê ji xwe re bixwaze. Guhdarên delal zilamek çû ba alimekî mezin û jê pirsî got Seyda ez dikim nakim îşê min li hevdû nayê. Ez çawa bikim ez ê zengîn bim, halê min ê xweş bibe, ji binê deyna derkevim. Ez jî qedî însana serfîraz bim, bi mal û milkê dinyayê, bi nîmetê dinyayê şa bibim. Ka ez çi bikim min re bêje. Malûm e rêhberê me, mezinê me, serokê me daîma riya qenc nîşanê mirov didin. Jê re got kurê min, here malê, piştî li mija îşayê ku zarokê te tev razan, jinka te raza, destmêj bigire, Were ser sicadê du rike'et sunet bike, çî te tune bû ya ji Xwedê bixwaze, du qat wisa jî ji cînarê xwe re bixwaze, wê Xwedê bide te tê gelek zengîn û dewlemend bî û wê cîranê te jî zengîn be. Ho gosê ema ji vî xweştir heye, pere lê naçin. Ev ya gelek qolayî û hesan e û rehet e, ez ê viya bêjim. Gelê biraderan evî zilama hate malê lê bû şev jin û zarokî wî razan. Ew jî rakir misênê xwe dezmêja xwe girt sicada xwe danî du rike'e suneta xwe kir. Her kes di xew de ne destê xwe bilind kir û raberî Xuda kir. Goya Rebbî! Zarokê min perîşan in, guneh in. Şîr û mast û dew û penêrê wan tune. Tu dey heb mêşin bidî min. Hinek dibên mêşin, hinek dibên mî. Ya Rebî tu dey heb mêşina bidî mî, 20 heba jî bidî cîranê min. Ha ho, got berê ji xwe 20 heb mêşinê cîranê min hene. Û ku Xwedê bîsta jî bidê kî î wî dibin 40 û ê min hê deh in. Got ya Rebî ez mêşina naxwazim, ez miya naxwazim. Çira naxwaze? Ji ber ku fayde bi hel cînarê wî nebe. Tê dibe ezabê cînar cînar tê xwestin. Bû dora rojê ev ya fikirî got ana min xeletî nekir ewî seydayê ji min ra got, Kuro pere lê naçe, tu çi ji xwe ra dixwazî ji cînarê xwe ra jî du qata bixwaze. Got ez îşev dixwazim. Gelî biraderan, gelî xwişkan. Evî zilama car di dezmêja xwe gul sicada xwe danî berê xwe da qîblê destê xwe raberî Xuda kir. Got Xudayê şev û roja, Xudayê min ê mezin û zana bextê te da me, tu du hev ga bidî min, ez ji xwe re pê erd cot kim, genim bavêjim, ce bavêm, nîska bavêm, qûtê zarokê min bê, qûtê heywanê min bê, îdara min jî pê bibe, ez jî bi malê dinyayê, bi nîmetê dinyayê şa bibim. Û tu çara jî bidî cînarê min. Du ga tu bidî min, du heft ga, tu çara jî bidî cîranê min. Gelî biraderan du heft ga mîna teraktorkê bûn. Ev ya got ha ho gayê cîranê min dudo henin. Ez jê re dua dikim Xuda çara jî bide kî ê wî dikin şeş ê min dibînin dudo. Got ya Rebbî min ga jî navê. Ez ga jî naxwazim. Got ez ga jî naxwazim bes ez ê tiştekî zehf xweşik ji cînarê xwe re bixwazim. Destê xwe raberî Xwedê kir. Got Xwedayê min tu çavekî min kor bikî û tu çavê cîranê min hediya kor bikî. Ewî seyda jê re gotû te çi ji xwe re xwest du qasî wî cînarê xwe re bixwaze. Ji teref Xwedê de çavê wî kor bû. Bû haho hewara wî giriya. Jina wî pê hesiyan zarokî pê hesiyan rabû çi halê te çi hat serê te got qe heşin. Çavê min kor bû. Bavo çavê te hêja jî sax bûn. Jinikê got zilamê min peyayê min çi hat serê te. Dengê giriyê wî û ê jinikê û ê zarya Cîranê wan pê hesiyan cîrana li derî xistin. Hatin hundir, eviya destê xwe daye ser çavê xwe digirî. Kuro xêr e çi wî çavê te? Got ma cîran her du çavê te sax in? Got e. Ê got lê min dua kir ê min yek çû gerê te jî her du biçûna. Got ebdê gunehkar, ebdê belengaz. Te di qenciyê de bixwesta Xuda dida min û te her diya jî. Te di xirabiyê de xwest Xwedê da te neda min. Gelî guhdaran, gelî biraderan. Qedrê cîranê xwe bigirin, cîranê we birayê we ye, birayê we li welat in, ê cîranê we ew birayê we nin. Tişta hûn ji xwe re dixwazin cînarê xwe re jî bixwazin. Qedrê wî bigirin zina cînar bi heftê zinayê derva ye çunkî mêrik teslîmî te dike namûsa xwe. Dîqatliyê malê wî be. Çavê te ser malê wî bin, ser namûsa wî bin, ser zarokî wî bin, ser kar û ticareta wî bin, nezera wî neke, hesûdiyê jê neke, jê aciz nebe, jê hez bike. Qedrê wî bigire, şîn û şayê de li balê rûnê. Cîranê te file bin jî, tu mecbûr î taziya wî de, şîna wî de herî rûnê, qebra wî bikolî, kefenkî bişoyî werî malê. Êzîdî dibe ew zane, ji çi olê dibe ew zane. Dixwazî misilman dibe, ateîst be, file be, yehûdî be, xiristiyan be, cihû be, çi dibe? Qedrê cînar li ser cînar e, hiqûqê cînar ser cînar in. Bela û musîbet hat serê cînarê te tê bazdî û herî. Melûm e ku agir bigê xaniyê merû kîjanê kî yê ewil bazde teneka ava xwe bîne lê ke cîranê bên. Nexwe ew cîran bav e, bira ye, xwişk e, dayik e, qewm e, ehbab e, dost e, mirov e, Welatliyê te her kes ew e. Di îd û şayî û cewjn û Newroza de dergehê cîranê xwe biqute. Dixwazî bira bînaya heftebeq û heştebeq bin, bira yek Tirk be, yek Ereb be, yek Faris be kî dibe tu gureva xwe xizmeta xwe bike li derî wî xe. Guhdarên delal ez jî jiya me, ez ana jî li metrepolê Tirkal bajarê Bursayê me. Dibe îdî, dibe cejn, ji tebeqa binî ez dest pê dikim çim a ser ya jî ji a ser de têm heta a binî û kes derê min jî venake bila qeh. Her ez ê herim. Carek venekirin, cara dudiya venekirin, cara sisiya sê çar heb hev ketin hatin mala min û cejna min pîroz kirin û lêborîn jî ji min xwestin. Win her a Xwedê bikin, ew nizamin jî win ê wan hîn bikin. Selam û hurmet bi xatirê we Hezinê Badkî, Bursa.